Raweste heval. Baskên xwe ji bo hêviyên welatê rojê veke ta ku ez xwe di nava hêviyên te de veşêrim. Destê xwe ji rojê hilde û bêje, Vaye ez hatim derbasî dilê tirêjên te bibim. Çavên xwe vekirî bihêle û bi asoyên bilind re derbasî çerxa efsaneyan bibe heval. Pirtûkên ji kenê xwe yê spî bi gernijîna rûpelên dîroka xwînê av bide. Raweste heval. Ez û jiyan li benda te ne, me bi xwe re bibe gerdûna efsaneyan. Ez û hêvî di rawestgeha leylana jiyanê de li hêviya te ne. Me derbasî parezemînên çavê xwe bike. Ez, azadî, di ezmanê.